Melek Akarmût cil û bergên sor li ber xwe kiriye û li nav bajêr digere. Ew jî wek hemû şêniyên Mêrdînê dilgirtiya vê bajarê ye. Li nav bajêr her kes ecêbmayî li wê temaşe dike. Ji ber ew gelek dişibe aktrîsta Amerîkî Marilyn Monroe. Yani her gören birisine Ji mêj ve min dişibhînin aktrîstên biyanî. Berê hîn kesan min dişibhand bi Madonna jî. Lê vê dawiyê kî min dibîne dibêje tu Marilyn Monroe yî. Ez ne ku hewl didim bişibhim wê lê derdora min vê navê li pey min xistine. Değilim kesinlikle. Sadece benzetiliyorum. Ben benim. Melek Akarmût di nav Mêrdîna qedîm de digere. Gelek kes nêz dibin û pê re sûretan dikişînin. Xelkên Mêrdînê bi tevahî jê gelek hez dikin û li Mêrdînê jê re tê gotin Merlîna Mêrdînê. Ben kendimi çok seviyorum. Güzelliğimden eminim. Ez gelek bi xwe bawer im ku jineka bedew im. Her wisa gelek kêfa min tê ku xelk min dişibihînin bi Marilyn Monroe. Ji ber ku ew jineka wisa bû, wê li cîhanê navê xwe belav kir. Ona benzeme çabası falan yok ben. Meleka 42 salî kebaniya mala xwe ye. Her wisa çar zarokên wê hene. Piştê ku navê wê li Mêrdînê belav bû, bi dehan teklîfên lîstikvaniyê jê re hatin û ew ji vê eleqeyê zêde kêfxweş e. Artık herkes bana Merlin Xelkên Mêrdînê dema ez li nava bazarê dimeşim weke Marlîn bangî min dikin. Malbata min û xesiya min jî piştevanên min in. Dixwazin ku ez jî bibim aktrîsteke navdar. Hayranlarım da yani çevrem beni görmek istiyor. Melek ne tenê bi dîmenê xwe, bi jest û mîmîkê xwe dixwaze bişibe Marilyn Monroe û daxwaziya wî ya herî mezin ku di fîlmek li ser jiyana Marilyn Monroe de bilîze. Kısa metrajlı filmlerde oynadım. Min di hinek kurtefîlman de lîstikvanî kiriye. Lê xeyala min a herî mezin ew e ku ez di filmên jiyanê de bileyzim. Ev heke jiyana Marilyn Monroe bû dê gelek baştir be ji bo min. Dünyaya hükmetmiş çok güzel bir kadın. Ona, ona benzemek güzel bir duygu. Çok istiyorum. Marilyn Monroe stranbêj û aktrîsta Amerîkî kesayetekî herî navdar a sedsala bîstan bû. Fîlmên wê li hemû cîhanê belav bûn û di deh salan de 200 milyon dolar pere kar kir. Piştî şohreta xwe dev ji her tiştê berda û nesax ket. Di sala 1962an de li ser hev çend dermanên xewê xwar û xwe kuşt. Mehdî Mutlu Rûdaw, Mêrdîn.